خۆپێشاندانên li Îranê derketine pêş sînorê Îranê derbas kiriye û helwestên navnetewî û herêmî derbarê wê de rojane derdikevin pêş. Li Herêma Kurdî li Sûriyayê gelên herêmê û partiyên siyasî çavê wan li Îranê ye. Partiyên Kurdî bi daxuyaniyan piştgiriya xwe ji bo gelên Îranê nîşan didin. Partiya PYD dibêje got dema guhertinê li Îranê hatiye. Şêwremendê hevserokatiya PYD Birêz Sîhanok dîbo dibêje got gelê Îranê hêjayê azadiyê û ji bo wê jî derdikeve kolanê. Guhertinên demokratîk dê rojhilata navîn de û taybet di Îranê de dema wê hatiye. Çi qasî pêk werê ev xweşî li ser gel dimîne û îrada gel çi qasî temsîl bike. Laliyekî din. Endama Komîteya Siyasî ya Partiya Aştiyê Leyla Qafûr dibêje got hêviya wan di gelê Îranê de heye got şoreşa xwe biserxînin. îro hemberî wan kuştinê û ehdamê got heqê wan dibûn û medzanî bûye got îro rojek ji roja wê ev gelaya wê rabê hemberî wê zihniyê wê silta got li ser wan dihat meşandin û yanî pir baweriya me wan heye got îro ev şoreşa wê biserkeve. Dîmenên got ji Îranê derdikevin ser internetê û tên şopandin diyar dibe rola jinê di wan xwepêşandana de. Hevseroka Partiya Guhertinê Mizgîn Zêdan dibêje got rola jinê di xwepêşandanên Îranê de bi bandore û mirca serekeb jî ji bo serkeftina wê. Ji ber bi rastî hebûna jinan nav çi şoreşê de bê guhertinek mezin bixwertîne û karê bêtir pêşketinê çêke. Ji bo vê yekê em jî piştgirtiya wan nadigirin û em bihêvîne got bêtir karibin ew jî venegerin ji vê gava avêtinê gikaribin bêtir li ser xwe bisekirin û bêtir derkevin dawa erkê xwe bikin ji ber ev rehê demokratiyê. Li ser derecahiya şerê li Sûriyayê rola rejîma Îranê tê de pir xurt bû û bi hezaran mîlîşên şeî ber bi Sûrî vehatin. Niha bayê guhertinê li Îranê dest pê dike û gelên Sûriyayê bihêvîne got şoreşa Îranê got dest pê kir neyê guhertin ber bi şerrekî navxweyî. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.